Ew navçeyên ku hatine armanckirin çi bi bordomanê, çi bi topbaranê li Rojavayê Kurdistanê kîjan in? Hema em dikarin bêjin nêzîk hemû navçe ne, lê em ê nîşanê ve bidin û ji ber re bêjin ka ku derê hatine armanckirin. Binêrin li Qamişlo, li Hesekê, Girê Spî, Kobanê, Minbic, Şêrewa ser bi Efrînê û Efrîn bi xwe jî. Li van navçeyan li hemûyan êriş hatine kirin. Li dijî xelkê sivîl, li dijî xalên serbazî jî. Vê de vêca li Amûdê gundê Çirnikê hate armanckirin bi rêya artêşa Tirkiyê ve. Li Qamişlo bi rêya dronan êriş hatine kirin. Li Dirbêsiyê li gundê Qereman Çetelê hatiye armanckirin. Helbet Zirgan her bi xwe nehya Zirko ser bi nehya Zirgan her bi xwe hatiye armanckirin. Li Dirbêsiyê jî me got gundê Qeremanê Çetelê bûye. Li Til Temirê gelek gund hatin armanckirin bi rêya topbaranê ye. Yek Gozeliyê ye, Til Leben e, Unxêr e, Til Tewîl e, Selmasê li gel Tewîl e. Hemû ew gunde ser bi Til Temirê ne, ew jî hatine armanckirin bi ji aliyê artêşa Tirkiyeyê ve. Li Hesekê jî dîsan cihek hatiye topbarankirin. Li navçeyên ku ser bi Qamişlo ne eger em behsa Tirbespiyê bikin. Li Qamişlo li Tirbespiyê borduman hatiye kirin. Ev jî gundê Rotan e. Li Rotanê êrişek hatiye kirin. Ew helbet ew ê roja derbasbûn em ji we re dibêjin. Li Girê Spî jî ev gundene hatine armanckirin ku pênc gund in. Erîde, Liqliqo, Siwan û Xirbet Beqer û Kubirlikê. Ev ev gundên ku ser bi navçeya Girê Spî ne ji aliyê artêşa Tirkiyê ve duh hatine topbarankirin. Li Kobanê êrîşên giran hatine encamdayîn hem li nav bajarê Kobanê hem jî li gundên wê. Li gundên ku ser bi Kobanê ne hatine armanckirin duh Boban bû, Siftek bû, Selîm bû û Aşmê û Beyad e. Gundên ku dikevin ser bi Şiyoxfoqanî şeş gund li vê derê hatine armanckirin. Xirabîsan û Qeremox û Goran Hîho li gel Elîşar û Mersimêlê ev jî ser bi navçeya Şiyox Foqanî ne ji aliyê artêşa Tirk hatine bordûmankirin ku ava ser bi bajarê Kobanî nav navçeya. Li navçeya Cerablosê jî dîsan bordûmanek hatiye kirin, topbaranek hatiye kirin. Li aliyê din jî li Minbicê ev sê gunde hatine topbarankirin. Li Minbicê Catû, Masî û Huşeriyê ev sê gunde gelek cara me behs kiriye li Minbicê. Ew cara çendimîn e ku tên armanckirin. Li Şêrewa dîsan bordûmanek hatiye kirin ku ser bi Efrînê ye. Gundên ser bi Efrînê bi xwe jî hatine armanckirin ev jî Bênê ye. Soxnakê digel Qinêtra ye ew ser bi navenda Efrînê ne gundên ser bi Şêrewa û çend roj dîsan dibin bordûmana berdewam ya Tirkiyê de hebûne. Ev navçe yên Rojavayê Kurdistanê ku bûne armanc hemû ser bi Qamişlo, Hesekê û Kobanê, Minbic, Şêrewa û ev cih in. Lê êrîşên ku hatine kirin em ê ji we re bêjin ka çiqasî û çawa bûye. Binêrin. Ji yekê meha yek hetanê şazdehê meha heşt wate ji yekê meha yeka îsal ve hetanê duh şazdehê tebaxê 361 êrîşên Tirkiyê hatine kirin li ser navçeyên cuda yên Rojavayê Kurdistanê. 31 can ji dezan hebûne di encama wan 361 êrîşan de 376 kes tê de birîndar bûne û 25 sazî Ziyanên mezin dîtine bûne armanca van êrîşan. Du rêkeftin hebûn. Li gorî wan rêkeftina diviya agirbest hatiba berçavgirtin û parastin lê nehate parastin. Êrîşên Tirkiyê berdewam in. Rêkeftinek di navbera Tirkiye û Amerîka di hevdeyê meha yek ya sala 2019 de hate kirin ji bo ku agirbest hebe Tirkiyeyê dî êrîşên xwe rabiwestîne. Rêkeftineke din hate kirin di navbera Tirkiye û Rûsyayê de ew jî meha roja sî ya meha deh ya sala 2019. Her du rêkeftin jî nehatine cîbicîkirin ji ber ku bordûman û êrîşên Tirkiyê berdewam in li ser navçeyên cuda yên Rojavayê Kurdistanê. Ev dawîn zanyarî bûn ku me dane weka şevê din û duh çi qewimî li Rojavayê Kurdistanê.